Li gel berdewambûna krîza Sûriyê, rewşa tenduristiyê li Rojavayê Kurdistanê ketiye metirsiyê de û êş û azarên xelkê roj bi roj zêde dibe. Bajarê Dêrikê yek ji wan bajarên Rojavayê Kurdistanê ye ku di rewşeke tenduristiya xirab de derbas dibe û bi taybet di demsala havînê û birîna eleketrîkê li ser tevahiya bajêr û belavbûna êşan di nava xelkê de û bi taybet di nava zarokan de. Li gor xelkên bajarê Dêrikê sedemên sereke ji têkçûna rewşa tenduristiyê, kêmbûn û buhabûna nerxên dermanan û kêmbûna bizîşka, her wiha dibêjin ku alavên bizîşkî gelek in, lê piraniya wan alavan kar nakin. Mîna amêra şiştina gurçikan. Niha pênc alavên şiştina gurçikan li nexweşxaneya Dêrikê hene, lê hemû têk çûne. Her wiha gelek xelk bi nexweşiyên giran mîna êşa dil û telasîmya dikevin, lê dermanên wan êşa peyda nabin û tenê di bazara reş de peyda dibin. Tê zanîn ku dorpêçkirina li ser heman bajarên Rojavayê Kurdistanê û girtina dergehên sînorî ji aliyê Rêxistina Dewleta Îslamî li Iraq û Şamê, her wiha Partiya PYD'ê ve û di heman demê de girtina sînorê Tirkiyê ji aliyê hikûmeta Tirkî li pêş nexweşa ve, hişt ku deverên Kurdî bero krîzeke tenduristî ve biçe. Di vî demî de Encûmena Tenduristî ya ku ji aliyê hikûmeta demgî ve hatiye damezrandin, xwe dige berpirs di ber aliyên tenduristî li bajarê Dêrikê, lê ta niha bi karê xwe narabe. Di civîna Hevpeymaniya Niştîmanî de li ser rewşa tenduristiyê li Rojavayê Kurdistanê, Hevpeymaniyê soz da ku alîkariyên baş pêşkêşî nexweşxaneyên Rojavayê Kurdistanê bikin, bi taybet nexweşxaneya bajarê Dêrikê, lê heta niha ev soz bi cî nekirine. Gelek alî û rêxistinan alîkariyên tenduristî rêkirin ji Rojavayê Kurdistanê re, mîna Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî ya ku 13 ambulans di rêya dergehê Sêmalke re radestî Desteya Kurdî ya Bilind kirin û li nexweşxaneyên Rojavayê Kurdistanê hatin belavkirin. Her wiha Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî soz da ku alîkariyên mirovatî û tenduristî di rêya dergehê Sêmalke re rêkên Rojavayê Kurdistanê, lê girtina dergeh ji aliyê PYD'ê ve hişt ku rewşa tenduristiyê roj bi roj zehmet bibe. Ji bo bernameyê Ark, Helebçe Sedon.